geroviya zaravay Kurdiye u gero biviyaway Kurdin zaza ya zaza Kurdin ne Kurdin az naxazım kevin dem naxaşey tane çand enjamen lekolina trazım bol parvakım ligori hanek lekolinena vek kaya vek Sencan keskin zazaki zamanaki serbukhoye. Ben zamanaki serbukhoye de mabata Bakur ojave İran'da cihahodida u jkurmanciye zaraveyn zamanaki Kurdiye'den jinetra. Jboviane çen taybetmendiyen dengnasiye dedim peş. Mesela Guharine dengen ve mesela Bav Viane dedim peş. U dben zaza bxo ji Khorasanê İranê jodekî hatina alê Tirkiye ve wê bijîbûne. Aliyê din ve wek endamên gruba vatê wan diyar dikin ku zazakî zaraveyek Zmanê Kurdiye digel çend guharînên dengnasî rêzmanî zaza planiye zazayan xwe Kurd hesêb dikin û di tekoşîna Kurdan da gelek cî girtine serhedana Dêrsim û hereketên din ji bo viyanê jî zaza hertin pêjdarê tekoşîna Kurdan bûne li gorî lêkolînek ser genetika Kurdan viyanê bi İngilîzî ser genên Kurmanc, Soran, Zaza û Goran Havramana. Lêzê sed û pêncî numuneyan berhev kirine û genê wan dana berhev û dû. Encamên vê xebatê ew e ku Zaza û Kurmanc ji gruba İraniyan dûr û nêzik